Sibaha xêr guhdarê me yên hêja û delal, guhdarê Hêvî FM. Ez Jiyan Îlhan û hevkaram Seyran Ehmed em ê programa Spêdeya Hêvî FM ji wer pêşkêş bikin. Siba te bi xêr Seyran. Siba te bi xêr Jiyan, siba hemû guhdara bi xêr be. Belê guhdarê me di vê rewşa xerabî ku em tê de derbas dibin û tunebûna çavdêriyan li ser van xwaringeha. Gelo çi bandora nepaqijbûna xwarinê li ser welatiyan heye? Ji bo vê mijarê bi me re ye Diktor Nûrî Kalê, pisporê hedmî ye. Tu bi xêr hatî diktor. Lê berî em dest bi mijara xwe bikin, em ê binerin bê di vê rapirsînê de hevkarê me Wefa û Hojîn çi ji me re amade kirin. Goştê min ser û di nexweşî yê wela. Ji gemar û nexweşî û vê bûz û beşa go çê dikin didin zaroka li cehda ha giş nexweşî yê. Ma ne nexweşî ye. Wela ne baş e ne paqij e. Îhtîmam tune yê ka kî ji war divê çima. Ne gerek e hinik dû wa de bin bê vê bûz û beşa nedin zaroka. Ne baş û nexweşî ye. Giş nexweşî ye. Wela wê rojê ez çûm 100 mêş li ser cê felafil bû. Ez dibê çima? Ez çûm cê felafil li vir. Çûm ez dibê ji war dibê çima ev wilo yê dibê xaltîkê go mêş ser tune bi merd nameşe. Ê min hez ji gemarê dikin. Ê min go wela law gerek ez nebim bes wela zarokê min de'w kirine. Ez ê îro bibim bes ez nema têm dibim. Wela bi Xwedê eyn wilo bû. Ê îca divê îhtîmam hebe. Divê hinek bi dû vî tiştî de bin, bi dû vê paqijiyê de bin. Ma dibêjin beledê me yê Qamişlo paqijî heye, îhtîmam heye. Xwedê min tişkî wilo zêde nabîne. Goştê min cem me de ez nakirim. Me bihîstî ne baş e. Hinka ji me re got kurm tê derdikevin tiştin wilo ne. Ê me ez nakirim. Teba me kerî carkê me kerî bes em gelkî çikayê nehesiyan bes ber çavê me reş bûyî dibê ne baş e. Û met'amên hene yanî xwarina we hesab met'ama dimîne. Met'amên ciyê simeta xwe miqate ne meselen ev zeytê gi bixeyirîne ev ehem şî. Zeyt marûf e gi çend car hat qelandin seretanata çê diku tiştin wilo ne. Yanî demîrî yen gerek bixeyirîn zeyta xwe. Taban çûna met'ama miro yanî miro ji xwe neqî met'amên hene miro narê. Ez narêm met'amên hene sîqetan pê heye ez dirêmê. Bes her met'am miro narê. Tibî felafel marûd yanî xelat dijî mesela. Heta heşerat û çî bûn gerek îhtîmal bêtir paqijbûna wê hebe. Û ehem şî zeytî yanî ehem şî zeytî yanî ev tiştê din belkî yanî yanî heşerat belkî newek teseme besît bin sar çêke bes ke zeyt nexeyire Nûa a deqîqa wê gi pîs bi nan mananê hişk û muefel meselen hinek jî yê gi dikin gor em dibîzin taban nû dikin felafil ev gelkî pîs be ya gerek muraata demîr hebe yanî gerek reqabê jî hebe ser wilo tiştê wilo jî ev tiştê wilo yanî ê mutesemim mer çênebû elhamdulillah yanî heya ji min tê em xwe miqate ne wilo tiştê wilo yanî gelek hilwiyatê xwe em li malê çêdikin tiştên jî. Hilwiyatên me rot kiri bes elhamdulillah teamula mehelatê me bi war kirî heyana wilo baş in yanî paqij in. Mero wilo li havînî wilo mero germ dibî ca dilê mero dibijî bûza mero di ji xwe dikire bes îca em zarok em nizanin bê tehda wê çilo yî bê paqij î ya ne paqij î ez ê va mehela te re dibêjim beya wilo beya bûzê xwe baş bike yanî beya mewadê sihî têxênê. Sila goştê micemed wela niha di vê fetra havînî de gelkî zehmet e yanî bi rastî me neaniye. Bes tişt dî hene em tênin mesela weke felafil em zanin felafil mulewes in bi vê tozê û ew heta mada zeytê ku gelkî tê kerandin dibê madeke musertin bes alem mecbûr e ji feqîrtî dikirê. Bi nisbê ji xwarina me taama re heseb yanî wextê ku mêvanekî di wextekî teng de were yek mecbûr e bes bil halê tebîî ye na em li malê xwarina xwe çêdikin heseb tiştê mutewefir. Û tiştine dî hene yanî mesela weke mesela va matora niha di vê dê de sê mator hene va yek va yek yekî çar edî de ye yanî mesela dajîcê mesela to dixana wê nakî wallah nahêle em razin carna mesela dir xasan wextê ku civat di vir de jî hebin gelkî te'dîl me dikin. Belê guhdarê me, em spasiya hevkarê xwe dikin ser vê rapirsînê û em ê cardî bi xêrhatina mêvanê xwe bikin li stûdyo Doktor Nûrî Kalê. Belê Doktor ev dem dema havînê ye û gelek xelk berê xwe didin xwaringeha. Çi bandora vê xwarinê li ser mirovan heye? Ne havîn tenê, havînê belkî bêhtir milet derdikeve ji derve, welatî derdikevin ji derve, berê xwe didin mesela seyrangeha, berê xwe didin tiştê heyî. Heger mit'emê li şare'a bin, ê li ser resîfa bin, heger xwarinê wek gotî ê yanî zû bê amadekirin yanî. Bêhtirîn zarok, bêhtirîn mesela wek gotî em bêjin ev ê keçikê me ê diçin dewra, xortê diçin dewra wextê wa tune meselen Yan dewre bi dewre meselen valayîk heye nikarin vegerin mal yan ji ecelê meselen wê berê xwe bidin wek gotî xwarinê wek gotî li ser resîfa li ser wek gotî ev met'emê li ser resîfa. Met'emê herî mezin bi rastî jî belkî ne bi îmkaniya her kesî ye ne yanî ew pir xirab e şixulê wa. Yanî buha ne yek jê û ne yanî Yanî ne munasebat bin, ne ew bin belkî ne her kes yanî piraniya milet nikarin hene illa ê taybet yanî ê rewşek taybet awa hebê, munasebek awa hebê, tiştin ê wa hebê, rewşek awa hebê karin herin. Yan wek gotî rewşa wa ya aborî pir yanî wek gotî ava bê û ew bê û zengîn bê dikarin herin. Ez berî her tiştî ev xwaringehê li ser resîfa, xwaringehê wek gotî em bêjin wecbat serîa. Mesela di nav miletê me de em bêjin sandwîçê felafel in, sandwîçê şawirme ne, sandwîçê em bêjin ê menaqîş in. Ev tiştê wek gotî bihtirîn ê tên alem berê xwe didin wa. Mesela ji xeyrî wa tiştê wek gotî sar, wek bûza, wek şerab, wek tiştê te dî tên pir dibin bi meha havînê yanî va mehê havînê pir dibin ev tiştê he ê cemidî yanî. Rewşa me ya aborî a rojava Em rewşek xirab de ne. Di hemî aliya rewşa me xirab e û nexasim a aborî. Ev dibe sedem heta mirov hinkî wek gotî bêhtir berê xwe dide xwaringehê erzan. Yanî heger em niha bên meselen dewletê xwaringehê wa di bin kontrolê de, heger karkerê xwaringeha heger wek gotî alavê pê dişixulin di bin kontrolê de, heger meselen tevaya xwaringehê bi xwe di bin kontrolê de yanî paqijiya wê, ciyê xwarin tê tê amadekirin, ev tiştê tev di bin kontrolê de, ev jî yanî yanî îşik mezin jê re divê. Divê tu hinkî meaşê wa zêde bikî heta guhê xwe bidin kar. Lê wextê meselen tu xortikî tînê tê ji sibê heta êvarê meselen 300 weraqa bidê, têra wî nakê bi tiştkî, ew jî guhê xwe nadê ne paqijiyê û ne guhê xwe dê wek gotî etekêta meselan heta îhtîrama zibûn yanî ev jî jêr ne muhim e. Muhim vî wextê hatî derbas bike û here. Fe rewşa aborî bandora xwe tavijê ser heta mesela tenduristî û ser kontrol a li ser wek gotî heger xwaringeh bin heger wek gotî ev xwarinê li ser resîfa ê tê firotin yanî. Tişta ez dikarim bêjim ev xwarinê tên germkirin. Mesela niha wek menaqîş ê penîr in, ê mesela em bêjin goşt in, ê ze'terê ne. Heger mesela heta em bêjin şawirma sewan a mirîşka an a dî jî, heta derecek wek felafel jî ev tiştê tê kelandin, tê qelandin ev tiştê he yanî heta derecekî tê teqîmkirin. Bandora wa hinkî siviktir e li ser wek gotî edrarê wa piçikî siviktir in li ser sihetê, li ser tenduristiyê. Lê tiştê nêkelandin û nêqelandin Xetera mezin di vir de ye. Gelek xwarin hene û gelek wek gotî helwiyat hene jî hûn dibînin me tev de dibînin li ser ereboka difiroşin, mekşûf in, vekirî ne û mêş û kelmêş û pêşî û tişt û wek gotî cemî'ê enwa'ê heşeratê wek gotî xaseten nêzîkî çema nêzîkî ceq ceq wa de gelek erebok hene nêzîkî belediyê wa de bi rastî xwarinê mekşûf difiroşin ew xwarin jî belkî mêş û ev heşerat yanî ji ser ranabin. Fe xetera mezin bi rastî jî ser va ye. Lê no ev tiştê cahiz in, nayê kelandin, nayên qelandin. Kelandin û qelandin piçik teqîmê dê xwarinê. Yanî heger hinek cerasîm bin, heger tufeyliyat bin, heger hinek wek gotî fitriyat bin îla heddin ma wek gotî hinkî sivik dibin. Lê bije xetera mezin di va xwarinê meselen ê nêkelandin û nêqelandin û mekşûf. Banga me ji belediyê re, şaredariyê re kontrol bikê va tişta. Û tiştik mezin nakelifê. Yanî di re'ya me de tiştik mezin nakelifê. Mirov her xwediyê erebû. Em mirov naxwazê rizqê xelkê qut bike. Tê ereba xwe tu difiroşê ev cihê rizqê te, rizqê mala te yê zarokê te ne. Bes ereba xwe meselen hîmayetkî jê re çêke. Bila cam bê. Meselen te sênî diyanê sêniya feredan em bêjin kulîçayê an meselen feredan hilwiyat çi new'ê hilwiyat bin herîsê nizam çi yê axir muhim çi bê. Piçik naylon bila pêde kirî bê. A di dua yanî nakelifê meselen bila lapik, lapik destî vî însanî de bin. Ev lapikê he destî vî însanî de bin. Ev dibê new'ek ji seqafetê, çandina, çandeya tenduristiyê. Erê te însanek li vir mesela bi dehê sala tu vê maddeyê difiroşê, vê va tişta difiroşê, bila tu cihê yanî bibê ciz'ek ji pêşketina vî vî bajarî. Ne tu gemarê bidê milet. Tiştek paqijî bide tiştê te karî. Labkê tibbî ne, hinkî xwarina wî bê veşartin. Ev tiştek gilkî teban muhim e bi rastî jî. Ew a di dua jî yanî heta wek niha meselan divê mirov tişt mirov destê xwe danê ser demîrê xwe. Mesela xwarinê. Lê niha tu bibê sebebek, sedemek ji karîsek meredî re, caîhek meredî wek îshalat, wek tesemumat, ev dibê yanî gunehkarîk mezin ji wî re ke şexs jî û heta li hember Rebbê wî jî yanî çima ez ê vê bikim. Ku em zanin û ana te jî got rewşa piraniya xelkê aborî ne zêde ye. Lewma berê xwe didin van xwarineyên erzan wek mînakek goştên cemidî. Em zanin pê ev goştaya dihile û dîsa tê cemidandin. Ka çi nerîna te yî ser vê yekê? Belê. Spas ser vê sualê, ser vê pirsyarê. Ev goştê cemidî xas goştê ferrûca te dî bêhtir miletê me yanî niha belkî li welatin dî heta goştê dî ê cemidî tê. Goştê çêleka bê ê meselen pez bê cemidî jî ew jî yanî gelkî îstimal dikin. Bes miletê me bêhtirî goştê mirîşka ê cemidî tê. Ê ferrûca. Ji derve tê, ji Tirkî tê, ji Iraqê tê, ji Kurdistanê tê, elmuhim ji gelek cîheta tê. Metirsiya mezin ser va yanî ferrûcê cemidî. Ev ferrûcê he yanî wek te kerem kir tê cemdandin û tê helandin. Yanî heger ev ferrûc bimîne cemidî di hundirê wek gotî beradê ê mutexessis yanî ê xas ji bo wa di neqla wê de heger di va berada de bê Mumkin em bikarin bêjin wela yanî xetera wê wê kêmtir be. Lê wextê ev ê heye, ev ferûcê cemidî dikevin wek gotî di zirûfê neqlê de û heta ji cihê meselen ji cîkî tên rojava yanî mesafetik dirêj e û ev ev ê he jî teban ev cemeda heyî jî têrê nake yanî heta xwe li ber vê herareta mezin û a bilind a li rojava heyî xasatan di feslê havînê de ille ev helandina bûzê li ser ferûca dibe sedemek gelek wek gotî Mikrobat, gelek wek gotî tufeyliyat li ser wa çêdibin û teban li serê wa de jî ev selmonella û evê te dî mesûl li ber tîfo de. Evê he jî bi rastî jî niha em fitrak baş niha di nav miletê me de yanî zahîra huma tîfiyê gelkî munteşir e. Îshalat û tesemumat gelkî munteşir in teban belkî sedemek jê germiya zêde ye bes sedemê dî jî muekked ino tiştê wek gotî Ew em em tekîd nakin yanî însan wextî wî tune tekîd bibe heta ji paqijiya xwarinê ji teqîma xwarinê. Netîca zirûfa zirûfê nexweş ê em tê de netîca wed'ê madî meselen wela ê bêjin ê cemidî erzantir in ji ê sax aîle mezin e û biha ne bil esil bihabûnik heye yanî û xaseten te dî em di vê mehê meha rojiyê yanî mesarîfê mala pir in rojî digirin 15 saeta 16 saeta Yanî ji heqê wa ye dilê wa dibêje wek gotî xwarinê xweş lê ino edet ev e wek bûye irfek tarîxî ji hezarê sala ve ino însanê rojî digirê rojî digirê ela emel ino wela fitarê tiştik xweş bixwê tiştik wilo muşehî bixwê. Belê doktor em vegerin ser goştê cemidî yanî ê bûzgirtî. Wexta ku tê hilandin û li ser bastan li bajarê Qamişlo li sûkeyê tê firotin. Yanî li rok lê dixe tê hilandin dîsa vedigerînin tê cemidandin. Ev wexta ku rok lê dixe tê hilandin. Çi mîkrob çi tê de ne dibin mesedemê nexweşiyê ji xelkê re. Dereceta heraretê çiqas e jêr divê ku cemidî bimîne. Dereca heraretê tim û tim divê di bin sifir de be, di ferûca re. Heta dizanê yên di berade divê dereca heraretê di bin sifir de be heta ev goştê he tim û tim bimîne xira nebe, tama wî xira nebe. A di dua jî ino heger mikrobat ma mikrobatin hebin di hundirê wek gotî vî goştê he de di hundirê bisen xwîna ferûcê de û hatibin cemdandin wê fitra wek gotî li welatê lê hatî şercêkirin û hatî cemdandin mikrobê he heger wek gotî ketin di halet etalê de wextê tê helandin ev bûza he firseta wa tê û dîsa jî wek gotî çalakî dibin û karin wek gotî dîsa bin sedemê ino nexweşiyê Bineqilên ev kesê goştê va ferûca dixwe. Belê doktor got ev goşt bê kelandin wê ew mikrob neyên kuştin ya? Belê wextê bê kelandin teban kelandin tu zanî goşt wextek dirêj jê re divê heta bê kelandin û ekîd firseta xwe distêne. Erê wextê mesela niha nehata kelandin bi rastî jî wê wê karîsek mezin be li ser miletê me. Belê. Ê xaseten ê ferûcê micemed dixwin. Bes elhemdullah tê kelandin wek gotî heger kes ev mikrobatê te dî çalak dibin dîsa wek gotî bi kelandinê tên kuştin. Belê doktor çi halatê jehriyê bi wer derbas bûne çi sedema van halata yî? Halatê jehriyê teqrîben rojane bi me re derbas dibin. Cem min derbas dibin cem wek gotî li nexweşxanan tewî û nexweşxanê taybet û li cem wek gotî îyadatê exlebê dixtora yanî derbas dibin. Halatê jehrî ye. Em jî bêjin tê kurmancê bêjin jehrî. Taban sedemê wa pir in. Heta yanî ne bes fitra havînê çêdibin. Fitra havînê mumkin zêde dibin bes fitra heta wek gotî çile jî çêdibin. Bes taban sedemê wa yek jê ev herareta zêde ye, yek jê taban ev tiştê zêde dibin. Fitra gotî havînê de heger fêkî ne, heger em bêjin çûna meselen xwaringeha zêde dibe ev xwasatan ev ê wilo seyrangeh ma seyrangehê te dî ev ê êvara ji germî alem baz didin çin seyrangeha bûza pir dibe tiştê mekşûf zêde dibin fitra havînê û germî zêde dibe ev dibin sedem heta wek gotî hinkî tesemumat û jehrî nisba wa hinkî zêdetir dibe ji çile. Belê doktor ti nisbak wadih ango rêjeyek xuyanî bi wer derbas bûye? Xwedî dîrasek wilo wek tu bêjî yanî lêkolînek akadîmî me çênekirî bi rastî. Tu zanî rewş hinkî xirab e û em ne di rewşek yanî normal da dijîn yanî em rewşek gotî yanî nêzîktirî yanî rewşa herbê ye, tirsê ye û wek gotî însan ne rehet e yanî kes nizanî serî wî li ser çi ye. Ji ber vê jî ew lêkolîn û ew dîrasat û ew rêj wek tu bêjî wela xuya ino em bêjin bes tişta ez dikarim bêjim ew rêj zêde dibe yanî teqrîben sê di'f çar di'f zêde dibe ji çile mehê ê sermayê û muqarena wê bi mehê germiyê mehê germiyê de xas va meha em tê de meha temûzê meha wek gotî abê hezîranê rêja wa gilkî zêde dibe bi rastî. A tesemumat. Belê doktor di nerîna te de ev halat bûnin giyan cihê metresiyê. Heta îro tiştek cihê metirsîk mezin li Rojava tune ino wela webaek mezin çêbûye û milet û piraniya milet muhedded e bi vê webaa. Carna meselen halatê wek gotî kulbûna kezebê, iltihab el kebid, zêde dibin bes belkî dibînê fitrata tê belkî Her harekî nehdehek tê de hene. Bes elhemdulillah tên mualecekirin û tên kontrolkirin û tên çareserkirin. Wek ishalat, ishalat mesela niha vê fitrê gilkî zêde ne. Zikçûn gilkî zêde ye. Bes dîsa elhemdulillah îmkaniyat hene mesela heger mişfê xas bin, heger mişfa wetenî bê, heger îyadat bin, heger wek gotî xibratê tixtora bin hene jî karin wek gotî çareseriya vê va vê zikçûnê bikin. Verşadin hakeza. Yanî exlebê nexweşî hene bes elhemdulillah yanî heta derman jî Rixmê belkî zirûfê hatina derman zehmet in, bi teyarat tên, belkî Şamê ji wa dira yan carna jî ji derve tên tiştê tehrîbê, bes hene derman yanî peyda dibin. Em ne di wê rewşa in wela dermanê me sêr bê wa tune û mefqûd in û yanî yanî dermanê herî dirûrî û ê herî wek gotî ê tê îstemalkirin ji qîbelê nexweşa ew derman mutewefir in û xibratê me jî ê mane jî kafî ne ji bo mualeca van nexweşiyan. Yanî qismek mezin ji Doktora Hacirî taban herêkî zirûfên ê wî hene û herêkî wek gotî belkî hinka teserruh kir, hinka wek gotî bes ê mane karin wek gotî çareseriya vê mewdu va va nexweşî û va problemê tenduristî bikin yanî. Yanî tu metirsî ez dikarim bêjim heta îro tu metirsiya mezin li Rojava tune di arê li warê tenduristiyê de. Belê doktor, derbarî vê yekê tê çi karib ji guhdara re bêj ji bona ku xwe biparêzin ji vê hala ku tu dibêje? Tiştê ez dikarim ji guhdarê delal re bêjim. Yanî dimîne tiştek wek gotî personal, şexsî. Tiştek kesayetî. Yanî însan her yek ji me ev bangek teban em her yek ji me ev jî wek yek ji elematê medeniyetê û hedaretê ino mirov paqijiyê Paqijî. Di hundirê meselen wek paqijiya xwe ya şexsî. Yanî ne dirûrî bihabûna zêde. Muhim tiştê heyî însan bikarê paqij. Meselen cilê wî paqij bin. Destê xwe bişo yanî elqelîl destê xwe bikarê meselen ji tuwaletê derket destê xwe bi sabûnê bişo. Berî xwarinê bi xwe destê xwe bişo. Ne dirûrî yanî ez ecelê bikim herim ser erebek wila xwarina mekşûf difiroşê û tijî mêş û kelmêş ez yanî bêjim ka ez ê bixwim ez naxwim yanî ez dikarim xwe Yanî yanî mirov dikarê xwe. Însan yanî ez dibêjim wextê yanî we'ya wî a tenduristî zêde bibe bihtir dikarê ev meselen qewaidê paqijiyê ê kesayetî li ser xwe bitebiqêne. Heger di hundirê mala xwe de bê, heger di hundirê karê xwe de bê, heger wek gotî heta wextê hacet bibe mesela berê xwe bidê xwaringehê jî yanî bila meselen ez ê tişta îxtiyar bikim tiştê meselen wek gotî bêhtir taqîma wa zêde. Tiştê wilo nê kelandin, nê qelandin, tiştê meselen nîv xav. Wek niha kibê neyê mesela gelek dixwin em dikarin mesela nexwin yanî. Mesela salata ev salatê tê hazirkirin bi rastî jî yanî ne no em taban dev tavêjin me gotî xwaringeha û taqimê wa û ne ewê wa bes yanî wek ew pêşî jî me got tu yek gotî kontrol nîne li ser vê meselê ne li ser karkerê di hundirê metama de şon ser neynokê wa û ser destê wa û ser hinek riya wa hene û hinek jî taban yanî bi rastî yanî şiklê wa yanî ne ne ino ê yanî nefsa însanan xwarinê vek. Dibêje ev kesê he wextê tên salata hazir dikin yanî tekîd wek gotî yanî mirov cihê wek gotî tu deman tune tu Rebbê xwe û tu hezê xwe yanî. Yanî ji ber vê jî em dixwazin yanî karkerê di hundirê xwaringeha de yanî kontrol yanî muraqebek ser wa hebe, çekê wa gotî muwehed bin, paqij bin, wilo enîq bin bi rastî jî ji bona heta zibûn jî herê dilê wî herê xwarinê yanî şehiyeta wî bibe ser xwarinê. Belê doktor, pirsa ku em dixwazin bikin ana dem dema rojê ye û gelek mirov êvarî xwarinê giran dikin û dibe êvarî cihê eciziyê ji war e. Lê karê ji van kesan re bêjin çi ku xwe aciz nekin û pê neyêşin. Taban ji bo munaseba rojiyê wek gotî her sal xêr û xweşî înşallah ser me de hat û înşallah sala bê rojiya bê hîn xweştir bê û rojava jî bi xêr bê û astengiyê wê jî xilas bibe înşallah. Meha rojiyê mehek dirêj û mehek bi rastî giran e li ser însana. Îsal rojî hinkî girantir e ji hemû sala. Ji ber rojî îsal sedifî bi mehek gilkî germ. Meha herî dirêj, meha herî germ meha hezîranê û temûzê. Ji ber wê jî îsal rojî gilkî giran e bi rastî li ser kesê rojî digirin. Roj 15 saet, 16 saet ta hinek bêhtir wek gotî dimînin birçî û tî û belkî gilik ji wa taban ne wek miletê ev miletê zengîn va welatê zengîn wek dewletê Xelîc mesen belkî sê ribê wextê xwe di xewê de derbas dikin. Belkî gelek ji wa dewamê wa tune di meha rojiyê de. Ev kesê hevalên e ji bo rojiyê, ji bo istimtaê bi rojiyê bikin. Bes miletê me ne wayê mixabin, miletê me em mecbûr in ji bo kar û xebat û ji bo şixul û ji bo we gotî herê kêm vegerin rizqê xwe û rizqê zarokê xwe em bigerin. Di vê germiyê de, di vê rojê dirêj de bije wextê însan bi rastî rojî bîjî û karê wî hebe û gelkî stres ser hebe yanî Karî wî giran bê, karê wî gelkî wilo di bin rokê de heger meselen zirûfî wî yanî carna jî hinek kar hene di bin rokê de ne. Taban ez vê dibêjim rojî bi hezarê sala heye. Tim û tim jî di va mehê germiyê de zehmetî û astengiyê wa hene li ser însana. Bes îrada xurt a însana û baweriya wa a xurt bi rastî jî yanî ew kesê he misteed in bimînin wek gotî heta di sê roja jî karin avê û rojî û avê û xwarinê nexwin. Lê ez dixwazim ji ji cemîê wek gotî rojîgirê wek gotî hêja ra ê rojiya xwe temam dikin û ê misir in wek gotî ser temamkirina rojiyê, girtina rojiyê. Yanî ev însanê he jî gelek ji wa dehê sala belkî bîstê sala jî rojî digirin yanî gerek tecribek awa hebe. Yanî wek çawa niha însanê kolon bi wa re dizanin meselen wela ev tûj, ev tirş, ev filan, ev bêvan ew ew pa ew xwe jê diparêzin. Ez jî meselen ne ne sala ew le rojî digire. Dehê sala rojî girtiye. Ino ez bêm ji nişkî ve ez wek gotî êrîşî ser xwarinê û ser avê û ser her tiştê wek gotî ser sifrê bikim. Bi rastî jî gelek carna jê mudaefatê wê çêdibin û em dibînin jî piştî fitarê gelek kes ev ê rojî digirin Tên, tên heger wek gotî nexweşxanê xas yan tên a wetenî an tên îyadata yan telîfona ji me re vedikin, ji hevalê me re jî ekîd muheqeq vedikin yanî ino wa wela meda min têşê yan wela êş çêbû yan ez vedireşim yan ez gêj bûm yan ew yanî piştî fitarê. Vêca em dixwazin bi rastî ser fitarê bila wek gotî hêdî hêdî bê. Xwarinik hêdî bê, xwarinik ne ecele bê. Ti meselen programê însan wela piştî fitarê bi saetkî ez ê derkevim û ket 100 karê min heye, wê muekked wê rabê bi şiklek sivik û zû û bi lez bi lezgîn wê xwarinê bixwe. Ev jî hinkî carna li cem gelek însana bi rastî jî astengiya çêdike. Gelo gava ku em xwarina xwe zêde bikelînin, Em ê karibin parastina xwe ji nexweşiya bikin? Ev yek ji wek gotî terîqê mirov karê wek gotî hinkî xwe biparêsê ji nexweşiya. Nexweşiyê tê neqilandin bi riya xwarinê. Xaseten goşt, wextê goşt baş bê kelandin, çiqas bê kelandin teban ev goşt bêhtir mîkrobat û tifeyliyatê tê de tên kuştin. Gelek mîkrobatên hene enîd in. Niha wek mesela niha ne goşt wek şîr, wek penîr. Niha mesela hema maltiyê gelkî munteşer di nav milet de. Penîrê xav dixwin yan şîrek nekelandî. Yan mesela kilik wilo mesela şoxlê 5 deqa 10 deqa û te dî mesela tefandin. Şîr û penîrê xav yanî kêmayî 20 deqa nîv saetê bê kelandin. Ev wek gotî wextê mîsalî ji bona te jî xilas bê heta ji mîkrobatê hema maltiyê jî û ê geyrê hema maltiyê jî. Dikarê ji ba mîkrobata xilas bê. Û goşt jî çiqa bê kelandin, teban ne kelandina derecek teban divê bimînê yanî goşt bibê bimînê muhafiz ser rengê xwe, ser ewa xwe yanî. Ema wilo biferfitê jî te dî tu ewa wê namînê, tu rewşa wê jî namînê. Vegerin xwarinên ku li xwaringeha çêdibin. Ku tê xuyanîkirin jî ku gelek caran bi nefsî zeytê xwarina xwe diqelînin. Û tê zanîn ku îxsaîyê ixziyê dibêjin û ev zeyta ku gelek caran tên qelandin mewadên musertin tê çêdibe dibi sedema ku seretana ta çêdike. Gelo zeyt çend cara bê qelandin û ku mero nema hewt biqelînin? Çareserkirina vê vê mijarê problema ha belkî heta hinek dewletê wek gotî pêşketî jî nikarin serê 100% vê erka ha vê armanca ha biheqiqênin rastî jî. Lêno ev tişt dimînê li ser wek gotî xwediyê xwaringehê. Xwediyê xwaringehê heger ev însanê he dixwaze wek gotî erbahê wî zêde bin. Ribha wî zêde bê li pera digere û dixwaze jê re siheta zibûna min ne muhim e. Wextê ev mebde bê bi rastî jî gelek wesîleyê xişê hene. Yek ji wesailê xişê nefsa vê zeytê ji bedela mesela em bêjin du wecbe ser çêkirin sê wecbe dikê 10 wecba mesela patat ser dikirê yan felafil. Ev tiştê qelandî ê dimînin ev pirtokê yanî ê qelandî yê zêde dimînin. Ew jî dikevin navê zeytê. Tevl bin ma cizek esasî ji wê zeytê. Ev ê hejî bi rastî jî muttehemin alemiyen ino mewadê musartinin. Mewadê musartinin. Em hîvî dikin bi rastî ji xwediyê xwaringeha bilanî hinkî ser zêde bê û bes bila mewad paqij bin. Heger yanî xidra bê, heger wekûtî bacan, xiyar, xes mesela heger mewadê tînin jî bi rastî jî heger goşt bê bila goştê paqij bê, heger mesela ferrûc bin ferrûcê paqij. Yani ne tiştê wilo bînin mesela erzanî û xirabe te dî wek gotî bê tasê day'a dimnê wek gotî mesela wê kebaba çêkin goştê çi ye kes nizanê lê no tu nizanê te ne li ber çavê te tê çêkirin. Ya hakeza felafel we ê dî mesela ev nanê mueffen ma nanê mueffen dixin nav hev de ev tiştê he yani di tişt hene dibin wek gotî yek jê damirê insan exlaqê wî û a di dua jê divê wek gotî desteya îro mewcûd heger şarederî bê û geyrî wa bê jî ew hinkî wek gotî dextik bê kirin xwediyê xwaringeha li xwaringeha bi şekil am eno ev tiştê he yani wek çi hebê hinek muraqibînê sehî hebin bigerin. Bigerin tabi îca mişkila me di va welatê hede welatê Şerqul Ewsat muraqibîn wê hebin her met'ama ew xwarinê xweş din wa bêje nema guhê ew jî tên bertîl kirin. Belê doktor wek got şarederiyê ku ku ev mehek neh me feelandî ev xidma ku muraqibiyê herin ser va met'ama û ser xwarinê bisekinin bes lê mixabin hîna ew tiştê ku giyay asta ku bigê hîna negiyayê. Wê gelo xelk wê çilo zanin ev xwarin bi zeyta gelek cara hatî qelandin wê zanibin. Yani wê xelkê çilo xwe biparêzin. Xwedê xelk tişkî nikarin bizanin. Niha tê herê met'amê ez diçim met'amê û geyrê min jî diçin met'amê hûn jî herin met'amê kî herin wê xwarin ji te re biqedimênin tu nizanê ev ev xwarin meselen paqij e ne paqij e illa wextê yan insan nexweş bikeve netîca vê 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 xwarinê yan vê salatê yan va felafila yan ev zeyta pê hatî çêkirin axir ev insan wextê nexweş ket yek a di dua yan te bi çavê xwe mesela menzer mesela ji te re pêşkêş kirin xwarin ayîn ber te te dît rengê wê ne negilkî xweş e yanî rengê wê ne wek rengê tu serê te de in wela ev goşt wiro yan wextê di esna ê xwarinê de tu dihesê in wela yani ta'ma wê nexweş e yan wilo yanî ev kebabê he wek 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 plastîkê ne ji hevdû venabin ev çi meselê bil'adê yanî gerek mesela kebabê kebabê mesela ê ê terîqa mezbût çêbin gerek wek taban wek birinca liblibî ji hevdû vebin. Çêbin yani ew û ta'ma wa jî xweştir e. Lê ta'm yek, menzer dido û netaicê vê xwarinê. Te dî hinek jê hene bi rastî nazik in. Te dî hema xwarinek ew bê jî pê dikevin. Yani ev jî ne şert e. Yani hinek jê hene dihemilên bi xwedê xwarina çi bixwin jî yani xwarinê heta carna mulewes jî hinek dixwin dihemilên. Yani me'da wa û cismê wa yani wek teğellibê dike li ser va cerasîma li ser ewa û tiştek bar çênabe. Yani ev zahîre jî heye me dîtiye bi rastî. Belê doktor, wek ku em zanin zarokên me bêhtir rastî nexweşiya dibin. Em ê çawa karibin wan biparêzin? Mişkila zaroka bi rastî jî mişkilek mezin e. Lê no digirîn û xwe tavêjin tişta. Û diya xwe dihetikênin şara de. Ille û bille ez dixwazim. Şar bena dixwazim, ez nizanim bo şar dixwazim, ez nizanim eva her feredan vê bûzatê ji min bikirê. Yanî mişkila zarokan mişkilek mezin e bi rastî jî di welatê me de. Lê yanî tişta ez dikarim bêjim parastina zaroka em nikarin men'a zaroka bikin ji kirîna tişta. Wê bigirîn. Lê nû navê wa zarok in. Lê em dikarin bangê ji kê re ji ê xirada difiroşin, ê mewada difiroşin. Ev tiştê li ser ereboka yan ev ê mitamê li ser resîfa yan ev tiştê wilo mekşûf, marûd dibin wek gotî heta zarok dibînin û te dî ser digirîn. Em ji wa dixwazin tiştê wa paqij yanî tiştê wa paqij bin. Tiştê wa ne wilo ne ne mekşûf bin. Bila elqe yanî wilo girtî bin. Girtî bin tiştik teban wilo xuyayî wek mesela ya cam yan naylonek şefaf. E yanî ji bila ne meselen wilo xwarina wa bê heger meselen fêkiyê wa bê heger hilwiyat bin heger çi bê bila wilo elqelîl yanî ne toz û icac û gemar û mêş û tişt xwe bavêjin ser yanî elqeyê bila paqij bin destê wa jî wextê qediman ji zaroka re bila paqij bin ji aliyê yanî zarok em nikarin zaroka biperisîn. Bes em wextê xwarinê bên qedimandin ji zaroka re bi riyê paqij bê qedimandin û xwarin bi xwe jî paqij bê, bi vê riyê em dikarin wek gotî zarokê xwe biparêzin ji gelek nexweşiyê. Ew xelkê ku bêhtir goştê cemidî yan qeşagirtî dixwin, çi metirsî li ser wan heye? Yanî goştê cemidî kîjan ji we baş ev wela ew ê adî? Wek tecrîba me a xas, yanî heger îmkanî hebe Û heger îmkaniya madî hebe û zerf wek gotî bisemihêne, mirov goştê cemidî nexwe çêtir e. Xas ferrûc. Ev ferrûcê tên û ser pişta dewara tên û wek gotî di şahîna de tên, deh saeta, 15 saeta tên û diçin û vir û vir û vir û tavêjin zanê mustewdeata dimînin, ne di beradê wilo ê teban mutex yanî xas ji bo vê mewduê. Yanî yanî hatina ferrûca ferrûcê mucemed li welatê me ji bûna haceta sûkê ye. Tiştek feqet lêno tiştek metlûb e. Wek çawa çixare metlûb in. Yanî sûk bi hacetê çixare ye. Çixare mudarret e jî bes metlûb e. Yanî niha meselen sûk divê tijî çixare bin. Munewwe bê ji bûna ev vê new'ê vê dixwe, ev ê dî new'ek dî vedixwe, ev ê dî her yekî ji xwe re tişkî. Yanî bi çi terîqê bê Heta dewletê ew jî nikarin bi riya tehrîba çixara nikarin. Çareser zehmet e, tehrîb nayê sekinandin. Vija ev ferrûcê mucemed bi rastî jî xaseten di vê yanî mehê germ de yanî. Belkî metirsiyê mezin di mehê germ de ne. Eno carna jê dibin sebebê mikrobatin mezin wek gotî ser tên derdikevin wextê bûza wa dihelê, wextê meselen di fitra neqlê de. Belê doktor bandora ev jêr bêjin rengerengên dezgehî yan jî şeravê ev ê mulewinatê sînaî çi bandora wa ser însan heye? Bandora wa ser însan teban tu ew bandora wek gotî tu bêje ino rojane û dîrekt ino wela însan meselen du şeravê mulewin vexwar mumkin seretan pêr çêbê ev tişt qetan tune tiştek wilo. Lê tişta herî wek gotî Pêşî jî me got ino mesele çi ye, mesela me yanî ana tiştê mulewen heta li welatê pêşketî hene. Şerabê cem mesela şerabê bodra hene li cem wa jî hene. Heta ev şerabê tebîî li cem wa jî hene. Yanî ev tiştê li cem me heyî li cem wa jî hene. Lê yanî problema me çi ye? Problema me aborî ye. Yanî em tiştê erzan, tiştê mutenasib bi dexlê milet re. Ev tiştê mutenasib bi dexlê milet re jî bil'adê tên ser hesabê paqijî û cûdeta tişta. Yanî meselen alemiyen ev şerab lazim e meselen filan mulewin bê, filan tişt bê, fezen kemiya wê ev bê, tena meselen ev û ev şekir û filan û bê her tişt tenasib. Ev ê tên taban ji bedela madda eslî bînin maddek teqlîd tînin. Yani wê meselen şekirê ne meselen ji bedela şekirê meselen ê Ewropî wê şekirek dî danin. Wehak yani ew hedef jî ino sera maddê erzan bibe ji bona ê muwatinê me ê rojava bikarê bikirê ê me û xeyrî me jî bi rastî jî ê hûn va welatê hinkî di zirofê nexweş de derbas dibin. Ji bona hinkî erzankirina wê ji bo milet bikarê bikirê û ji bona ew jî yani siba herî mezin erbahê xwe biheqiqêne. Belê doktor, bandora wê eynî wek kola û mendirînan yan jî cudayî di nava de heye? Na, cudayî di nava de heye. Kola û mendirîn, kola xasatan belkî mada kafeîn tê de pir e teban jî û ev jî gelek wek gotî tesîratê wê ê yanî wek gotî ê tibî hene. Yanî zêdekirina wê, pirbûna wê jî bi rastî gelek wek gotî meşakilê wek gotî mubaşir hene li ser me'dê, li ser kolon, li ser esaba, li ser mejî, li ser wek gotî li ser gelek wek gotî yanî daxiliya însan gelek tiştê wa hene, gelek wek gotî bandorê wa yê xirab hene bi kemiyatê mezin û fitra dirêj. Ev şerabatê ha yanî tişta wek gotî a herî baş ino ne mero tim û tim venaxwe yanî. Ne maddek raîsî ye wek çayê, wek qehwê yanî. Yanî maddek tê herê mêvandarî belkî ji te re şerabek qedimandin. Heta kêfa te jê re nê jî muhim tu ji mecbûrî ji fedya tu tu vedixwe yanî. Yanî nê tişta herî baş ino istemala we kêm e. Istemala we kêm e belkî fitra rojiyê bihtir dibê teban ji ber te dî fitra rojiyê mêvan hene û ziyarat hene û ê rojî jî digirin mesela bi hacetê hinek Mewadê wek gotî şirîn in, wek te dî meselen temir hindî yan meselen em bêjin şerab ev şerabê ev her yekî li gor imkaniyatê xwe li gor qudratê xwe meselen dixwaze ji xwe re sifra xwe binewihêne. Belê diktor em dixwazin di dawiya wê çend şîreta li guhdara bike ku karibin derbarî vê yekê karibin xwe biparêzin. Xwedê şîreta ez dikarim bêjim ji guhdarê hêja re û ji miletê me yê delal, miletê me yê Rojava em dixwazin înşallah ev wek gotî muanata hene dirêj bê înşallah întîha bibe û em vegerin wek gotî jiyana xwe ya normal. Heger ji aliyê kehrebê, ji aliyê avê, ji aliyê wek gotî yanî heger mukeyîfat, heger çi bê em vegerin wek gotî jiyana xwe ya normal. Lê di vê astengiyê de, di va zirûfê wek gotî ne tebîî de tiştê em dixwazin ji miletê xwe re bêjin, paqijî, paqijî, paqijî. A şexsî, mirov dest pê bike, ji xwe dest pê bike, ji mala xwe, ji zarokê xwe, ji xwarina xwe û wek gotî jî ev sa sazî û ev munezematê muhtem bi va meseleyê wek gotî tenduristiyê jî bi wacibê xwe rabin, dewra xwe rabin bi rastî jî di vî warî de ne ino wela welatek meselen hema di jiyana fewdayê de dieyşê mana wê em her tiştî berdin yanî. Divê dîsa jî her tişt hebe wek gotî muhawele hebe tiştê mumkin em kontrol bikin wek gotî heger xwarin bê heger wek gotî ev kesê ev ê tişta li şaraa difiroşin bi rastî jî ev yek xwaringeha da ev met'ama da seyrangeha da mehelatê bûzayê mehelatê wek gotî ev ê te dî bi ferrûcê mucemed difiroşin heta xidra û fêkî bê şuştin tiştê wek gotî mirov qedr imkan bişo hema hema ne tiştek tune bê mirov bi sabûnê bişo yanî bi av û sabûnê mirov bişo. Lodalînê bişo. Yan meselen mewadin heger hebin bihtir wek gotî xel hebe, tiştin mueqîmatin mestir hebin, ev wek gotî xes ma xes ev tiştê wilo bihtir bi havîna çêdibin. Em dixwazin heta mumkin bê însan lê no berê jî gotine el-wîqayu xeyrun minel îlac yanî em ser vî mebde'ê het bêjin êzin parastin çêtir e ji çareserkirinê. Ez ji miletê xwe re vê dibêjim heta em bikarin Em bi xwe ji xwe paqij bin, xwarina me jî em wek gotî guhdar bin paqijkirina wê, kirîna wê jî heta em bikarin wek gotî ciyê wilo em paqij bin, em herin met'ama jî û em herin seyrangeha jî bila hingî tişt wiha bin bes em tiştê paqij wek gotî medmûn bin, tiştê ew bin çêtir e ji me re. Belê guhdarê me yê hêja bi vî awayî em giyan dawiya saeta xwe yekem ji spêdeya Hêvî FM.